Li ser wê îtîfaqê heya niha berdewam e. Piştî civîna bi tifaqên partiyên Kurdistanî re Serokê Partî Demokratî Kurdistana Tirkiyê PDKT Mehmet Emîn Kardaş û Hevserokê HDP'ê Mîthat Sancar balê kişand ku ev civîn hewldanek e ji bo ew tifaqa ku di serdema hilbijartinan de dest pê kiribû mayînde û berfirehtir bikin. Bal jî hat kişandin ku bi ser Kurdan û destkeftin û mafê wan de êriş tên kirin û loma jî yekhelwestiya partiyên Kurd jî bûye berpirsyarî. Serokê Partiya Azadî û Însanî Mehmet Kamaçî civîna Partiyên Tifaqa Kurdistanî ji bo Kurdistan 24 nirxand û da zanî ku dê ji bo partiyê din jî daxilî tifaqê bibin, hewldanên xwe berdewam bikin. Ev ya destpêka duyemîn em dikarin bêjin. Yanî cara duyemîn em xebatê xwe berdewam dikin. Û ji xwe di berê de pêşiyê de jî nexşerêyek ji bo xebatê hebû û komîsyon ji bo van li gor wê hatibûn avakirin û li ser wê jî carek di dubare îradeyek ji aliyê partî û rêxistinên Kurdan ve hate holê di vê civînê de ku ew xebatên yekîtiya netewî û berdewam bibin û êrişên ku li ser destxistiyên Kurdan tên li hember wê jî wek wek partî û rêxistin tenê ne wek miletekî bêjim li hember wê bisekinin. Piştî civîna Partiyên Kurdistanî şanda HDP'ê li Sûra navçeya Diyarbekirê serdana dikandaran kir û li gel rakêşiyên navbera wan û polêsan de ew serdan bi dawî hat. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk DBP Salîha Aydenîz jî piştî serdana dikandaran ji bo Kurdistan 24 ragihand ku êrişên bê navber bi ser partî, rêxistin û destkeftiyên Kurdan de tên kirin û divê Kurd jî navkokiyên navbera xwe bidin aliyekî û yekîtiya xwe pêk bînin. Hemberê wan êrişa, hemberê wan bûyera, hemberê wan qirkirina yekîtiya netewbûna gelê Kurd çareserkirina gelê sereke ye. Ji bona wê demekî dirêj e hem çaralî Kurdistanê de hem Kurdistana Bakur de hewldanekî me heye ki em yekitiya netewbûyîna gelê Kurd ava bikin. Partiyên Tifaqê piştgiriya xwe ji bo lihevkirin û pêkanîna yekîtiya xwe ya partî û rêxistinên Rojavayê Kurdistanê jî ragihandin û daxwaz kirin ku nakokiyên navbera xwe çareser bikin û wê yekîtiya xwe bila biparêzin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.